Dem demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî sernûçe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişlo civînek encam da û tê de çend mijarek hate gotûbêjkirin. Baregeha Serok Mesûd Barzanî brûskeke vehîderiyê arasteyî malbata xwe jê razî Mîcer Egîd kir. Nûneretiya Herêma Kurdistanê ENKS barek derman radestî Rêveberiya Kampa Bardereş ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê kir. Wezareta Berevanîya Amerîka dibêje ku hêzên Amerîka ji Iraqê û Rojhilata Navîn venakişin. Îro Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişlo civiya û mijarine girêdayê bi rewşa Sûriyê û Kurdistana Sûriyê û civîna Serokatiya ENKS li gel James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê gotûbêjkirin û dawîn pêşhate li Kurdistana Sûriyê jî nirxandin. Endamê Desteya Serokatiya ENKSê Fêsal Yûsif derbarê civîna Serokatiya ENKSê û Mîndariya Giştî ya îro li bajarê Qamişlo ji bo ARKê wiha got. Civata Mîndariya Giştî civatek di wextê xwe de tê. Li ser hat sekinandin ew karê ku Desteya Serokatiyê girî rûniştinin bi îtîlafê re Ew dîkumenta ku war e ji bo vegera koçbera û ev rêgirtin li pêşiya ev binpêkirinê ku ev grûpê hay ku dikin rêgirtin li pêşiya guherandina demografî. Ez dixwazim bibêjim şirîkatiyek Îtîlafê em wa hevdû re ji bo mesela koçbera û guherandina demografî berê jî tekezkirin li ser mesela şirîkatiya siyasî qasî wê jî tekezkirin li ser helwesta kurdî ya ku berê Encûmena Niştimanî Kurdî xwediye li ser û ti carî jî ji xwe jê nedaye alîkî li ser esasekî nerîna kurdî tevayî îro jî ew yek helwesta kurdî ku avakirî bê ser esasekî Şirîk in, bira û bi her awayî di wêna de bibe em dibînin jî rêkeftina dihokê esasek e. Li ser her sekinandin gavên pratîk ku bêne avêtin ewa wesîqa tefahumê ya bi îtîlafê re ku hevalê me dest pê bikin û karê xwe bi demek gelek bilez bikin û desteya serokatiyê cîbicî bike ev biryarê ku hatî standin. Her wiha heval derketin bi tesewurekê ku ev kar divê berdewam bin, ev têkiliyê bi Amerîkana re, bi Rûsa re, bi Ewropiya re û xizmeta û berjewendiyê miletê Kurd li hundirê Sûriya. Îro karwaneke Rûsî derbasî bajarokê Têl Temirê Rojavayê Kurdistanê bû hin jêderên xwecihî carke ragihandin ku îro karwaneke Rûsî ji heşt otomobîlên leşkerî pêk dihat derbasî bajarokê Têl Temir bû. Heman jêderan got ku li pêş demekê karwaneke Rûsî hewla derbasbûna bajarokê Têl Temir dikir lê ji aliyê hêzên Amerîkî hate redkirin tevî nêzîkbûna baregeha Rûsî ji bajarokê Têl Temirê. Wezareta Berevanîya Amerîka di daxuyaniyekê de ragihand ku niyaza Amerîka nîne ji Iraqê vekişê û armanca Amerîka mana hêzên Amerîkî ye li tevaya Rojhilata Navîn. Piştî ku rojnameya Şerq El Ewsat eşkere kir ku Amerîka hêzên xwe ji rojhilatê Çemê Feratê venakişîne, Bentagon ragihand ku hêzên Amerîkî wê li Iraqê bimînin û armanca mana hêzên Amerîkî li Rojhilata Navîn eşkere kir. Wezareta Berevanî ya Amerîka di daxuyaniyekê de ragihand ku niyaza Amerîka Iraqê vekişe û armanca Amerîka mana hêzên Amerîkî ye li tevaya Rojhilata Navîn. Her wiha Wezareta Berevanî ya Amerîka got jî ku bi mebest ji mana hêzên Amerîkî li Rojhilata Navîn bi taybetî li Iraqê ji navbirina planên Îranê ye li navçeyê û rûbirûbûna hejmûna Îranê ye li Rojhilata Navîn. Weke daxuyaniya Wezareta Berevaniya Amerîka dibêje, Amerîka wê dubare belavbûnê bi hêzên xwe li welatên Rojhilata Navîn bike û proseya serbaziya Amerîka li Rojhilata Navîn wê berdewam be. Wezareta Berevaniya Amerîka got, ji ber êrîşa Îranê bo ser serbazgehên Amerîkî, Amerîka hindek çalakiyên xwe ragirtine û ev ragirtin jî dilgiraniyê li cem Amerîka dirûst nake. Beriya çend rojan rojnameya Şerq El Ewsat îstratejiyeta Amerîka li Rojhilata Navîn û bi taybetî li Sûriyê eşkere kir. Got ku Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê venakişîne û Amerîka rê nade rejîma Esed bîrên petrolê kontrol bike. Û li şûna bihêzbûna welatên erebî li Sûriyê, Amerîka welatên Yekîtiya Ewropa han dide ku roleke sereke di dubara avakirina Sûriyê de bibîne. Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê bi serkirdayetiya Amerîka karwaneke leşkerî ya nû derbasî Rojavayê Kurdistanê kir. Ji dereke xwecihî ji erkê ragihand ku karwana leşkerî ya bi ser Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê ve ji 75 berhelgirên bergirî bi otomobîlên leşkerî û alavên lojîstî û kelûpelên serbazî pêk dihat. Roja duwazdehê vê mehê jî Hevpeymaniyê karwaneke leşkerî şanda Rojavayê Kurdistanê. Niha jî zê berê xwe bidime birêz Ebdulbarî Xelef endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê derbarê gotûbêjiyê li ser naveroka civîna Emîndariya Giştî ya ENKS'ê îro li bajarê Qamişlo. Birêz Ebdulbarî dembaş mijarên ku îro di civîna Emîndariya Giştî ya ENKS'ê de hatine gotûbêjkirin çi bûn? Baş mamoste ji te re ji hemû temeşevanê arkê re. Gelek spas. Îro Emîndariya Menî Giştî a Encemena Niştimanî rûnişt. Me sê mijarê giring gotûbêj kirin. Mijara ewil ew şanda menî seroketiyê ku çûbû bi îtîlafê rûniştibû. Ew şanda me serkeftî bû û me pîrozbahî dayê dê ku sê xalê giring pêk anîn. Xala ewil deng tê te mamoste? Belê, kerem ke berdewam ba. Xala ewil ku karîbûn bi tîlafê wesîqakê biweqeyînin ku komîtak çê bibe ji bona xatirê ku ew întihakat û ew kiryarê ku wa çetêk bi tirka di girêdayî di heqê ehlê me de welatiyê me nî serê kaniyê û girê spî di pêk anîbûn çi girtin, çi kuştin, çi talankirin ku bê tewsîqkirin û ew bên wek ku dibêjê mehkemekirin. Xala didwanî kirin ku ew komîte kerem mamoste. Belê belê berdewam be birêz Ebdulbarî. Berdewam be. Xala didwa xala didwa mamoste xala dinî ku giringtir ku ev komîta hanê wê îşrafê bike ji bo xatirê welatî ê kob ê serê kaniyê û ê girê spî vegerin malê xwe û hem bi alîkariya navdewletî jî ku hebe hîn baştir. Xala giringtir ku hat gengecekirin, gişanda me bi tîrafê re weqeandin em zekirin, ew xala ku çê nabe ey xakek heremî ji Sûriya bê demografyayê bê guhertin û bi taybet Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê. Bi rastî ev her du xalê dawî gelekî giring bûn, yek ku xelk vegerin ser mal û milkê xwe, di do ku demografya mentiqê heremê neyê guhertin. Ev mijara me nî yekê bû. Baş e. Mijara didwa mamoste ew di kerem bike mamoste. Baş e berî ku tu derbasî mijara duan bê birêz Ebdulbarî. Dixwazim Kerem bike, kerem bike, nirxandin kerem an bike. ku teqîma Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ji wê wesîqa ku hatî îmzekirin navbera ENKS'ê û Îtîlafê de çi bû? We çi teqîm jê re kir? Nerîna we derbarê wê çi bû? Me Ji bo me pêşerojê li ser erdê. Belê belê bi rastî me wek Emîndariya Giştî me pîrozbahî dayê dê, me dît ku gavek gelekî giring ê, bes me çi xwest, em dixwazin ku ew gavê hanê li ser erdê bê tenfîzkirin, ku ew komîta hanê zû çêbibe, ku xelk vegerin ser mal û milkê xwe û ji bo xatirê em hîfazê li ser xaka xwe û herêma xwe bikin. Belê. Baş e mijara duê ya gotûbêjiyan ya civîna ENKS'ê. Mijara dua ew şandamenî seroketiyê ku şanderê Amerîkî James Jeffrey li wê derê dît, ew jî gavekî gelekî baş bû û seroketiya menî encûmenê gelekî razîbûna xwe da zanîn, got şanderê Amerîkî gelekî bi me re mirtah bû û gelek tiştê baş ji me re gotin, gotin em û we dostê hev in, em û Kurd dostê hev in. Em ê alîkariya opozisyonê bikin û gelekî kêfxweşiya xwe dabû ku em dostaniya me û Herêma Kurdistanê û Serokatiya Herêma Kurdistanê û a dîtir jî tekezî kiribû li ser yekrêziya Kurdî, yekrêziya mala Kurdî ji bo xetê mafê Kurda pêk bê. Baş e. Mijara sisiya. Belê. Belê. Mijara siyasî a ku ew jî di vê demê de gelekî giring e, ew mijara ku deng tên bilindkirin ji bona yekrêziya Kurdî. Ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji destpêka damezrandina encûmenê de destê me dirêjkirî ji tevgera siyasî Kurdî hemî re. Em yekrêziya mala Kurdî dixwazin. Ji ber ku yekrêziya me çê nebe mafê me pêk nayê û me gelek peyman me û PYD'ê bi hev re emze kirine. Hewlêr yek, Hewlêr du, Duhok a dîtir jî a dawî jî ev mubadera Frensî ku hatibû xetrê. Xelkê me, miletê me yanî ji ew dibêjin qey li ser Facebooka û li ser ragihandinê wê yekitî çêbibe. Mamoste me wek Emîndariya Giştî me da zanîn ku yekitiya mala kurdî gavin giring jêr divên, gavin îcabî jêr divê. Divê ku em bi hev re şeraketik heqîqî bikin, şeraketik siyasî, eskerî, îdarî. Ev jî em ser sekinîn û me wek ku dibêjin me yekrêziya kurdî xwest bi heys di xidmeta mala kurdî de be. Belê, baş e birêz Ebdulbarî ji bo pêşerojê ev hemû mijarên ku te behs kirin emîndariya giştî ya NKS'ê çawa wê amadekariyan ji bo pêşerojê bike ta ku wane li ser erdê eger tiştek bi cî bû amade bê û ji bo dest bi planê were kirin ango projeyê were kirin. Amadekariyên NKS'ê ji bo pêşerojê û ji bo pêşhateyên navçeyê çi ne? Mamoste, amadekariyê me em em di mesela me û îtîlafê de em ê dest pê dest pê bikin nêzîk ku em komîtê çêkin û wek me got me em dixwazin ku çavdêriya navdewletî de bê ji bo xatirê ku ev çetana tadê nekin ku xelk vekerin malê xwe heyjiyana xwe bi hesanî derbas kin. Gava dîtir a me û a PYD'ê em em destpêkê de em amade ne û destê me dirêjkirî ku PYD'ê ser erdê gavên rastî îcabî bavêje, şeraketa me qebûl bike wek tevgerek siyasî kurdî şirîkê xwe, em amade ne jêrê çi Tîfaqiya Duhokê be çi Mubadera Frensî be. Belê, baş e birêz Ebdulbarî. Dixwazim wê çendê jî bizanibim. Nerîn û nirxandina Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ji em bêjin gotinên James Jeffrey yan ku halwêstên James Jeffrey yên dawî ku ji desteya serokatiya ENKS'ê re gotiye. Hûn helwêsta Amerîkî ya nû bi erênî gelo dinirxên, gelo Amerîka rast e cidî ye li ser vê projeya ku hatî behskirin? Heger ku ew helwesta xwe nî ku ji seroketiya encûmenê re da xuyanîkirin pêk bînin helwestekî gelekî baş e. Îcar Amerîkan dewletekî mezin e, dewletekî mesalihê xwe li ku dibîn li wê derê dike lê divê em li ser erdê hebin. Em yekrêziya mala kurdî bikin, danûstendinê me bi cîranê me re, dewletê heremî re, bi Kurdistanê ve, bi seroketiya Kurdistanê ve rast be, wê çaxê wê dostê me jî hebin û Amerîkan jî dosta me. Gelek spas ji bo birêz Ebdulbarî Xelef endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku têkildarî me bûye. Gelek spas. Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi serokatiya Ebdulkerîm Mîranî serokê nûneratiyê serdana kampa Berdereş ya penaberên Sûriyê kir û barek ji derman radestî rêveberiya kampê kirin. Dolarê Amerîkî gihiştiye bilindtirîn ast beramberî lîreya Sûrî ku nirxê yek dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî 1200 lîre û di encamê de jî hemû corên xwarinê û sûtemeniyê li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê giran bûne. Dolarê Amerîkî gihiştî bilindtirîn ast beramberî lêreyê Sûrî, ku bûye sedema nerxa goşt û şînahiyê li bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê roj bi roj girantir dibe. Hîn welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji Arkê re gotin ku nerxê hemî corên xwarinê û sûtemeniyê li Sûriyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybet girantir bûye, ku nerxê zorbeyî corên xwarinê û sûtemeniyê bi sedema bihabûna dolarê Amerîkî beramberê lêreyê Sûrî kêm û giran bûye. Û nerxê her kîlok bacanê sor bû 900 lêre û bacanê reş bûye 550 lêre û sefetek hêk bûye 2000 lêreyê sûrî, şekir jî bûye 600 lêreyê sûrî û çar reş 750 lêre. Goştê pez ji 4000 bû 7500 lêre û bûye sedema girtina rê li pêş derketin û firoştinê ji devera Rojavayê Kurdistanê û goştê mirîşk jî bûye 1600 lêreyê sûrî. Temenî jî bilind bûye û giraniya nerxê mazotê bûye. 170 lêre û benzîna normal 250 lêre û benzîna super 700 lêreyê Sûrî ye. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê dibêjin ku sedema bihabûna nerxê goşt û şînahiyê û sûtemeniyê kêmbûna nerxê lêreyên Sûrî beramberê dolarê Amerîkî ye. Her wiha sedema qedexekirina riya ênfora navdewletiyê ji alî grûpên çekdara bûye sedema kêmbûna şînahiyê û sûtemeniyê li nava bajarê Rojavayê Kurdistanê. Bele temaşevan neja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser rewşa aborî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ez ê berê xwe bidime aborînasê Kurd Şikrî Yûsif ku niha bi min re ye. Birêz Şikrî dembaş. Bandora bihabûna leyreya dolarê Amerîkî li hember leyreya Sûrî ku nêzîkî 1200 leyre bûye her yek dolar çi rewş peyda kiriye vê giranbûnê çi xwendina we jê re heye? Belê êvara bi xêr. Rastî îro leyra Sûrî di haleka inhiyar tam de ye, inhiyareke tam ji leyra Sûrî re ye. Leyra Sûrî nema dikarê muqawema dolar bike heta giha merhelekê em dibêjinê de niha leyra Sûrî di haleka in'aş tam de ye dieyşî. Li vê dê li wed'ê sûkê irtîfaeke mizdeweş çê dibê bin muqabil sûkê jî îro çiqa dolar tê hildan li sûkê jî si'er bihatir dibê yanî tu diçê kîja mehelî tu derbas dibê kîja mehelî ew mehelê henê ale hespa wî ya ser tawlê ya û tu dawa çi dikê mucered ey tişt tu bikirê derbî dolar dikê bi 1200 î nûka dibêjê te dibê hevqasî dê dêm. Li vir jî tişkî dî çêbû îro tu çê sînaa li sînaa nema xirada difiroşine te bi Sûrî teamulayê bi dolar dikî yanî xortê kevalê me çû keşafek kirî ji seyarê re got heqî îna 20 dolar in rabû got çiqê çiqa Sûrî got na ez nema qîma xwe bi Sûrî tênim divê tu bi dolar bidê min yanî yanî teamula me bi rojava re rastî giha merhelekê ino em em yê gihê merhelekê ino dawa dolar bikin nema dawa Sûrî bikin. Baş e birêz Şikrî. Ev li ser weke kirîn û firotin wekû barê jiyanê li ser welatiyan çi bandor kiriye? Ê rastî em miletê Rojava bi şekil am miletkî ne ew miletê ku em bê wela gelkî têr ne û gelkî feqîr ne. Mistewa em dikarin bêjin meqbûl e. Bes îro dolar ev tedehur ji dolar, ev serfa dolar, ev bilindbûna dolar te'de gelekî sûkê kir. Sûk gelkî biha bûa, alema feqîr heye. Tu diçê îro elbeke şîr dikirê zarokê re ew elba şîr çar roja dimênê îro heqê 4500 dolar e yanî 450 efwan 4500 e. Îro rastî teamul bi sûkê re nema dikarê tu teamulê bikê leno gelekî tişt biha bûna ê got dakevî sûkê yanî wê roj ez çûm wilo bê ji xwe re weke nehvikê bêjin îro tu xortekî çû sûkê xirad na bikirê danîbû memnû sefîr yanî çê nabê tifîta bidê wexta tu derbas bî mehel xelas es'ar bilind in yanî ev na mewcûd e di sûkê de li sûka Qamşlo ez bi xwe çûm mihazir bûma yanî ewela tu dibê ev xirad çi ye dibê bi hev qasî ye tu dibê uf ew gelek e rastî si'r gelekî biha bûne. Baş e birêz Şikrî, li ser eqaratan çi bandor kiriye û xelkê welatiyên asayî yê sivîl çi di nava de belav bûye, ew çi dibêjin, helwêsta wan li hember vê girabûnê çi ye û daxwaza çi dikin jî di heman demê de? Rastî ji bi nisbe ji eqarata re ew es'arê wilo fahş ne gelekî ne, es'arê eqarata belkî kirî û firotin nebê, ew hebê bi şekilekî alem dixwaze xwe ji perê Sûrî xilas kê, dibêjin dibê mo xirad na tişna ji xwe re bikirê, çêtir e got tê teamulê perê Sûrî bikê. Bi nisbê ji kirê yanî tu diçê heta eqarat rastî li Hesekê kirê xaniyê kirê gelkî biha bûna te'del li milet hatiye xistin miletê nazih ê ku ji serê kaniyê û ji Tiltemir baz dayîn hatin koçber bûn xwe li Hesekê girtin ew li Qamşlo girtin es'ar gelkî biha bûna bes ew bilindbûna gelkî zêde ji bi nisbê ji es'arê eqarate re gelekî nîne bes gelekî es'arê mewadê xîzaî gelkî biha bûna. Baş e birêz Şikrî, pirsek derbarê mûçexweran de fermanber muwezef ew ên ku maaşê xwe ji dewletê û herwiha ji PYD werdigirin. Ew bi çi awayekî jiyana xwe birêv dibin, herwiha kesên ku bes bi destê xwe îş dike amil em bêjin. Ew barê jiyana wan bi çi rengî ye gelo ev bandor yanî çi ji xelkê kiriye tesîra hebûna dolar û Malên asayî welatiyên bijin feqîr, hejar, bi çi rengî jiyana xwe birêve dibin rojane? Ez ê xeleka ewil yê mosfê dewletê ratibî nîna gelkî hindika ez ez dibêjim haleke me'sawî dieyşê. Bi nisbê ji ê piçkî ê îdara zatiyê re dibêjim piçkî bi îtîbar ratibê wa piçkî bilindtir e ji ê dewletê ew piçkî em dikarin bêjin ew jî te'dil wa hatiye bes ne ew te'dilê re weke dibêjê hê negihaye bes yê gihê heke dolar halo bimênê û werê hildan û bigihê 1500 ê yê te'de gelek li alemê werê. Bi nisbê ji alema Eydil Amîrê re Xwedê muînî bê le'no wellahî nema diwêrê herê sûkê. Wellah nema diwêrê herê sûkê. Baş e birêz Şikrî. Her welatek dema ku rewşeke bi vî rengî ser de tê, çare divê şêre were dîtin. Gelo çare çi ye ku kêmbûna bihayê lêreya Sûrî li hember dolar nemîne yan ku lêra Sûrî hinekî bihayê wê çêbibê li hember dolar û vegerê weke nabêjin berê weke vegerê 500 600 ka tiştekî normal pêwîst çi were kirin? Gelo rijêma Sûriyê Wekû dewleta Sûriyê ku hukm dike wê dirê rijê karê bandorekê dibê çi bike heta ku leyra Sûrî bi heyê wê vegerê di heman demê de jî PYD ku desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê dike navçeyên Kurdî. Ew di vê giranbûnê de helsûkefta we çi ye? Mewqifê we çi dibêjin çi dine xuyakirin? Wekû karvedan li ser erdê ji bo alîkariya xelkê ew çi dikin? Temam. Îro rastî ji ber li hikûmeta Sûrî Bengil Merkezî haleke neaşî dieyşê. Bengil Merkezî ez dibêjim berî niha yek mesûlê Benga Merkezî bû piçkî karî bû bi seyterê ne îro ew îqale kirin em niza sebeb çi ye ev belbeleha çê bû. Bi nisbe ji îdara zatiyê re bi îtîbar em dûrî hikûmetê ne em rexê li îdara zatiyê ne. Îro îdara zatiyê dikarê seyterê ser vî tiştî kê bi deh xeleka ewel şî teamulê bi dolar kêm bikê. Neqebêna tucara weke dibêje kêm kê teleb teleb ser dolar kêm kê ya duwa îdara zatiyê dikarê e'ba weke tiştin hene ser muwatin kêm bikê mesela ew jî daxê sûkê çilo daxê tişna mesela mudarabê bi tucara û muhtekrîna re bikê rusûmê cumrikî. Îro Resûmê Cumrikî ê Me'berê Sêmalka dikare kêm bike ji bo xatirê tiştê ku ji xaric were ji daxil were bikar bê weke dibêje bifiroşê vî miletî bi tiştî kêm kir. Ya dî muraqeba temwînî nîne ji mehelata re ji ticara re nîne muraqeba temwînî nîne betaten belkî mehelek di do çav ser hebin wekî dî ez dibêjim ino muraqeba nîne. Fa bikaribin lîcanina bi şeklê nin, ew lîcanê henê ser va tişta bisekinê nin. Îro de'mekê bidina heval bidine ê felah ê muzari bi zûra bidinê da arîkariyê pê re bikin ji aliyê semadê û ma semadê yê karibin yê karibin piçkî vî tiştî bifirên ew muadê xîzayî ke bacan, xiyar îla axirî biqedinê ji sûkê re. Ya dî Weke dibê dikanine merkezî çê bikin ji mustehlikîna re bi esarê teklûfê. Lano tê wexta tu sûkê dikirê ew tu ji ji mabedê sêmalka dikirê tu dikarê wilo bifiroşê milet bi îtîbar tu xwe tu ser milet disekinênê. Ji bo yê xatirê ku tu bikaribê va tucara û ê ku ser vî tiştî bisekin tu va bisekinênê. Ya dî tethbît îro tiştek heye esar esarê mehrûqata divê tu ser bisekinê îro ey ziyada ey ziyada ji tu zêde bikê ji esarê mehrûqata re bil muqabil ziyadek di sûkê de re çêdibê û nihiyarek di sûkê de çêdibê. Xelekeke dî jî îro tu de'm bidê sînaa evê ku karekî dikin ey karê ku tu di vî welatî de bikê mo arîkariyê bo re bikê ji bo xatirê ku sînaet li cem me qewîn bê. Tiştekî dî îro mustelzematê sûkê, întacê zîraî, tu biwefrênê û tu de'mê bidê felahîna bi şekil am. Ya dî tu dikarê merekezê dewajna evê ku ferûc û mirîşka û hêka tu wa zêde bikê ji bo xatirê ku tu seyterê ser vî tiştî jî bikê. Gelek tiştan rastî mo dikarê serê bisekinê. Ya muhim tu nehêlê pez û mapez ji vir derkevê bi emeliyatê tehrîb leno ew goşt jî ku ji vir derkevê giran dibê. Esa îro çêlek li cem me hatiye heqê wê na çar melyon û nîv yanî meblexekî xeyalî ye yanî. Îro tu diçê berxekî dikirê sûkê heqî 700 hezar e meblexekî xeyalî ye. Mena tu kîloya goşt giha giha 15 hezar e giha 10 hezar e. Fafka tişt hene mot karê serê bisekinê, îdaret karê serê bisekinê û munafesê bi sûkê re bikê. Baş e birêz Şikrî dawîn pirsiyar. Ew bazirgan ticarên mezin heta çi radeyekê ew bi xwe îstiglala weda dikin û îhtîkarê dikin ji ba kelûpelên xwarinê re û ew bi xwe jî sehrê ji cem xwe zêde dikin bê ku kesek wa çavdêriyê bike kontrol bike. Belê. Îro rastî sûka sûka Qamişlo ser 5 ticarin 4 ticarin istihkamê bi sûkê dikin. Ev sûka henê hemû bûye ya wa. Teban perê wa zehf in. Wexta gava ku pere werin û weke dibêjê şuxulên va pere nebe ez jî çi kim? Ez ê kima mewadê xîzayî û ez ê kima qebwa de. Ez ê qebwa tişî kim. Esar hatine hildan ez jî esara rotîniyê tê hildan. Yanî bileks ew feydê ne yanî. Fe gereke reqabet çêbê li can werine şeklandin muraqebtiya vî tiştî bikin. 5 şexs îstihkamê bi mentîqa Cizîrê hemûkî kirin. Gelek spas ji bo birêz Şikrê Yusuf Aborînasê Kurd ku tu li gel min bûyî gelek spas. Berê Tmiştefa Nêja ez niha jî berê xwe bidime nûçegihanê Arkê Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê bi min re ye. Ehmed dembaş rewş li bajarê Dêrikê çi ye? Bandora giranbûna dolar li ser welatiyan çi ye? Gelo bihayê dolar li bazarên Dêrikê em bêjin Sûka dolar e ya Dêrikê îro ku hate girtin bi çiqasî hate firotin dolar? Belê îro ji xwe sûka dolar gor agahiyên talî bi 1070 wereqa bû. Duhu bilind bû 1250 wereqa. Eva hanê hemûşkê bi xwe re giranbûnê sûkê de jî peyda dike. Yanî kesê ku em bêjin karmend bêhtir yanî mozifîn yê kar ev ê henê yanî debara jiyanê hêdî gelkî zehmet e nisbetî ev kesê ku mûçe ji heger ji ricêmê bisîn yan ji cih dê dî jî disînin jiyana va gelkî zehmet e her wiha jiyan bi tevayî yanî çi di aliyê cotyariyê de be çi hemû rengê jiyanê li Dêrikê û hemû bajarê Kurdî jî di egera bilindbûna dolar û ketina perê Sûrî jiyan zehmet dibe. Baş e Ehmed, li gorî zanyariyê te, navbera bajarê Dêrikê û Qamişlo de çi ferqek di bihayê dolar de heye? Li Dêrikê bi çiqasî tê firotin, li Qamişlo bi çiqasî tê firotin? Çi ferq û cudahî navbera wan de heye di her du bazaran de? Ferq û cudayî navbera Dêrikê û Qamişlo de di aliyê bilindbûn û nimzbûna dolar de peyda nabe lê di aliyê bilindbûna kelûpelê jiyanê cudabûn heye. Yanî li Qamişlo gelek pêtivî hene, pêtiviyên sereke heger em behsa şînî bikin yan Pêtiviyên dî wekû rûn e, wekû birinc e wa li Qamişlo erzantir e ji bajarê Dêrikê. Li Dêrikê ev bi giştî ji hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê kelûpel, pêtiviyê jiyanê her wiha avayî û hemû girantir in ji bajarê dî. Baş e Ahmed, kelûpelên ku herî giran bûne niha Ku gelê bi awayekî berçav giran bûne, di bazara Dêrikê de çi ne? Çi yê xwarinê bin, çi yê bînasaziyê bin ku emar bin em bêjin ji aliyê çi bêhtir giran bûye di dema niha de? Niha heger di aliyê avahiyê de bê avahî em karin bêjin rawesta ye yanî kirîfirotin egera ev bilindbûn bilindbûna dolar ketina perê Sûrî Ew kirîfirotin rawesta ye. Giran in lê kirîfirotin tune. Lê pêtiviyên dî şîniyê ku gerek in ji her malbatekî re her wiha rûn e, her wiha şekir e. Yanî kîsê şekir niha zêdetir ji 3000 wereqê Sûrî ye, zêdetir ji 650 wereqê Sûrî kêlwa şekir disekinê û ev ê henê tiştên sereke ne rojane dibin ji her malbatekî re yanî heger rûn bê, heger şekir bê, heger şîniyê xwarinê bin ev bêhtir bilind dibin. Baş e, gelek spas ji bo Ehmed Sofî nûçegihanê Arkê ku tu bi me re bûyî gelek spas. Baregeha Serok Mesûd Barzanî peyameke beşdariyê arasteyê malbata Xwedê ji Razî Mîcer Egîd kesayetiya niştîman perwera Rojavayê Kurdistanê kir. Di peyama behîdariyê de baregeha Serok Mesûd Barzanî got, Bi xembariyeke mezin nûçeya oxirkirina kesayetiya xebatkar û niştîman perwer Mîcer Egîd birayê Kenal Egîd endamê berê Komîte Navendî ya Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê li Partî bi me gihişt. Di vê boneya xembar de serexweşiyê li malbata we ya birêz û tevaya kesûkar û Dost û hevalên Xwedê jê razî dikin û hêvî ji Xwedayê dilovan dikin ku Xwedê jê razî Mîcar Egîd bixête ber dilovaniya xwe de û bi behişta berîn şad bike. Bi dehan şandên siyasî û civakî û olî serdana konê behîdariya xebatkar Mîcar Egîd li bajarê Dêrikê dikin û sersaxiyê ji malbat, heval û dostên wî re dixwazin. Doh li Dêrika Rojavayê Kurdistanê Mîcar Egîd kesayetiya niştîmanperwer ku ji binemaleke xebatkar û neskiriye di encama nexweşiyeke giran de koça xwe ya dawî kir û çû ber dilovaniya Xwedê. Qadir Qaçax berpirsyarê Liqê Hevdeyê Partî Demokratî Kurdistan hoşdarî da pkk û got ku nabe xelkê sivîl yê Şingalê tevlî şerê pkk û Tirkiye bibe. Berpirsyarekî pela bilindê pkk di encama bombebarankirina balafirên şer yên Tirkiye de li Şingalê hate kuştin. Îdrîs Zozanî berpirsê ragihandina Liqê Hevdeyê Partî Demokratî Kurdistan li Şingalê ragihand ku balafirên şer yên Tirkiye baregehên pkk li navçeya Dûgirê li sinûrê bajarokê Sinûnê ser bi Şingalê ve bombebaran kirin. Her wiha Zozanî da xuyakirin ku di encama bombebarankirina balafirên şer yên Tirkiye de 11 kesan canê xwe ji dest da û hatine kuştin ku yek ji wan bi navê Zerdeşt Şingalî ye ku berpirsê Yekîniyên Berxwedana Şingalê YPŞ ye. Her wiha Îdrîs Zozanî amaje bo çendê jî kir ku di encama bombebarankirina balafirên şer yên Tirkiye de birayekî Zerdest Şingalî berpirsê YPŞ ya ser bi pkk ve û du kesên din ku xelkê Şingalê ne hatine kuştin, çend kesekî din jî ser bi pkk ve ku hîna nasnameya wan nehatiye eşkerekirin hatine kuştin û herwiha di encamê de jî jimareyek kesên din birîndar bûne. Ji aliyê xwe ve jî Qadir Qaçax berpirsê Liqê Hevdê Şingalê Partî ragihand ku navê pkk xelkê Şingalê têkelî şerê xwe û Tirkiye bike. Qadir Qaçax berpirsê Liqê Hevdê Partî li Şingalê got ku bi sedema hebûna baregehên pkk li Şingalê, Tirkiye berdewam wê navçeyê bombebaran dike û daxwaz ji pkk kir ku Şingalê bi cih bihêlin, ji ber roj bi roj rewşa Şingalê xirabtir û metirsîdartir dibe. Qadir Qaçax behsa wê çendê jî kir ku pkk ji tirsê êrîşên Tirkiye baregehên xwe birine nava xelkê sivîl, dema Tirkiye baregehên wan bombebaran dike, pkk dibêje Tirkiye xelkê sivîl dike armanc. Berpirsyarê Liqê Partî tekezî ser wê çendê jî kir û got ku pkk meydana xwe bi cih hiştiye û li Şingalê baregehên xwe damezrandine. Lewma hoşdarî da pkk û got ku navê xelkê Şingalê tûşî şerê Tirkiye û pkk bikin. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava bi hemahengî li gel şaxê Yekîtiya Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê li kampa Domîzê xuleka sertaşiyê ji bo ciwanên penaberên Sûriyê vekir û tê de zêdetirî 30 ciwanî beşdarî kir. Îttîhad Talebê dewrek hilaqa vebûye. Em wek em derib hatine hazir bûne û em wa dielmînin hilaqtiya zilama hemû kamilê hilaqtiyê û nêzîka seh kesa hatiye em xelkê vê derê dielmînine hilaqiyê û Îttîhad Talebe û gelek dewre li cem me hene bes em niha em ya hilaqiyê divekin. Îro me dewreke hilaqa vekiriye bi bi tensîq me Neqabet Sehafîn Sûriye. Em dewra pênca ye teqrîba sih kes tê de hazir bûye û em dixwazin ku miletê me yê Rojava bi xwendina wan nakê re mihnetek hebe ku bi kêr bênin û em serkeftinê ji hemiya re dixwazin. Serok rejîma Sûriyê bo yekem car gotine El Erebiye ji dezgeha hêlên asmanî ya Sûriyê rakir. Beşar El Esed Serokê rejîma Sûriyê di fermanekê de navê dezgeha hêlên asmanî ya Sûriya Erebî bo dezgeha hêlên asmanî ya Sûriyê guhart. Ji dema ku rejîma Be'es a Sûriyê desthilatdariya Sûriyê wergirtiye bo yekem car biryareke bi vî rengî tê standin û navê Erebiye ji dezgehên Sûriyê tê rakirin. Herçend agirbest li Idlibê hatiye ragihandin, hîna êrîşên rejîma Esed û Rûsya li ser deverên cuda cuda li Idlibê berdewam in. Berpirsekî Îsraîlî pilebilind dibêje, dem hatiye ji bo bidawîanîna hebûna Îranê bi yekcarî li Sûriyê, ew jî biriya armanckirina wê bi awayekî tund û tûj. Rojnameya Yedîût Ehrenût ya Îsraîlî li ser zarê ji derek nêzîk ji Wezîrê Berevaniya Îsraîlê Niftalî Bînît veguhast ku niha ew dixwaze bi temamî dawiya pasdarên Îranê û mîlîsên bi ser ve li Sûriyê bîne, ew jî bi armanca lawazkirina operasyona Îranê ya li dijî Îsraîlê bi temamî. Heman berpirsê Îsraîlî da zanîn û got, Eger artêşa Îsraîlê operasyona xwe ya leşkerî bi awayekî gûr û tund û bi berdewamî li dijî bingehên Îranê û yên li Sûriyê encam bide, di wê demê de ew texmîn dike ku wê Îsraîl di heyama salekê de armanca xwe pêk bîne û bigihîne serî û dawiyê bi hebûna Îranê di Sûriyê de bîne û ji nav bibe. Erê li gorî heman rojnameya Îsraîlî daye diyarkirin ku Serokerkanê Îsraîlê Efîf Kuxafî û hin mezin e berpirsên Îsraîlî ne li dijî vê planê ne û tu rêgirî û redkirin ji aliyê wan ve di dema niha de nîne. Dibînin ku ev dem baş e ku plana xwe cîbicî bikin, bi taybetî ku Îran niha di rewşeke aloz de derbas dibe piştî kuştina Qasim Suleymanî. Servar kir û got ku li gorî narîna wan berpirsên Îsraîlî ku wê operasyonek leşkerî mezin çêbibe eger ev plan cîbicî bû. Rojnameya navhatî eşkere kir jî ku eger ev proseya leşkerî ya Îsraîlî li dijî Îranê û bingehên wê li Sûriyê bi ser ket, di wê demê de Îran wê neçar bibe ku dest ji plana fermandarê Feyleqa Quds ya bi ser pasdarên Îranê ve Qasim Suleymanî derbarî avakirin û vekirina eniyeke nû li dijî Îsraîlê berde. Her wiha heman berpirsê ewlehiya Îsraîlî da zanîn û got, Pêwîst e tu hebûna Îsraîlê û mêlîsên bi ser ve li Sûriye û Iraq û Libnanê nemînin û rêgirî lê were kirin. Xalosî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ragihand bi sedema berdewamiya armanckirina rejîma Esed ji bajarê Idlibê re û redkirina xelkê Idlibê ku berê xwe bidin deverên bin kontrola rejîmê de danûstandin û guftûgo navbera Tirkiye û Rûsiyê de derbarê avakirina navçeyeke aram li Idlibê re dest pê kiriye. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ragihand ku Tirkiye û Rûsiyê avakirina devereke aram li Idlibê gotûbêj dikin. Xulûsî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê di kongrekî rojnamevanî de li Enqerê ragihand ku tevî ragihandina agirbestê li Idlibê lê hîn jî şer û pevçûn û êrîşên rejîma Esed li ser parêzgeha Idlibê û gundewarên wê berdewam e ku bi sedema van êrîşan bi hezaran sivîl derbeder dibin û rewşa wan xirab e. Ji ber vê yekê Tirkiye û Rûsiyê niha avakirina navçeyeke aram di nava Idlibê de gotûbêj dikin da ku ev dever bibe penagehek ji derbederên Idlibê re di vê zivistanê de. Ajansa Reutersê li ser zarê Akar veguhest ku ji ber redkirina xelkê bajarê Idlibê ku dev ji malên xwe berdin û berê xwe bidin deverên di bin kontrola rejîma Esed de, ev danûstandin navbera Tirkiye û Rûsyê de dest pê kir ta ku deverek ewleh ji van sivîlan re li Idlibê were avakirin û bikaribin zivistana xwe derbas bikin. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê bi tundî rexne li hêzên rejîma Esed jî kir ji ber berdewamiya êrîşên wan yên hovane li ser bajarê Idlibê tevî ragihandina rawestandina şer ji aliyê Tirkiye û Rûsyê ve. ku ji roja Yekşema borî ve ketiye warê cîbicîkirinê de û heta niha binpêkirin ji aliyê rejîmê ve berdewam e. Ev daxuyaniyên Wezîrê Berevaniya Tirkiyê hat piştî destpêkirina balafirên şer yên Rûsî ji armanckirina hejmarek bajar û bajarokên Idlibê ku di encama wan êrîşan de hejmarek welatiyên sivîl hatin kuştin û bi dehan kesên din jî birîndar bûn. Serokê Ferensa û Mîrê Urdunê çareseriya siyasî li Sûriyê gotûbêj kirin û daxwazî ji hemî aliyan dikin rê nedin pirsgirêk û nakokî li deverê berfirehtir bibin. Netewên Yekgirtî eşkere kir ku ji ber berdewamiya êrîşên rejîma Esed û Rûsyê li ser bajarê Idlibê bi sedê hezaran kes ji Idlibê derbider bûne. Netewên Yekgirtî ragihand ku ji destpêka meha Berçileya sala borî ve ji ber êrîşên rejîma Esed ji aliyekî û balafirên şer yên Rûsyê ji aliyekî din ve bêhtirî 350,000 kes ji bajarê Idlibê derbider bûne ku piraniya wan jin û zarok in. Ji nîvê berçileya sala borî ve hêzan rejîmê dest bi operasyoneke bejayî ser gundewarê Idlibê kirine û balafirên şer yên rejîmê û Rûsye bi tundî wan navçeyan bombebaran dikin. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê. Berê bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişlo civînek encam da û tê de çend mijarek hate gotûbêjkirin. Baregeha Serok Mesûd Barzanî brûskeke vehîderiyê arasteyî malbata Xwedê jê razî Mîcer Egîd kir. Nûneratiya Herêma Kurdistanê ENKS barek derman radestî Rêveberiya Kampa Bardereş ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê kir. Wezareta Berevaniya Amerîka dibêje ku hêzên Amerîka ji Iraqê û Rojhilata Navîn venakişin. Her şad bin.